Ev kampa Dereşikranê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ye. Hijmareke mezin ji penaberan wek ku hemû kampê din tê de dijîn û bi ser bilindbûna pileya germê û pêwîstiya wan bi alîkariyê rastî girifteke din bûne. Ew jî biryara Bernameya Cîhanî ya Xwarinê, bi kêmkirina nirxê kartê xwarinê û her wiha birîna kartê li ser hijmareke berçav ji penaberan. Û ev yek bûye cihê dilxemiya van penaberan û dibêjin heger hemû penaber sûdmend nebin ji alîkariyên WFP ew jî wernagirin. Yanî ez wek penaberekî bi navê Kobaniyan ez deng dikim. Ez ji xelkê Kobaniyan bim. Em hîn çadiran de ne. Heta em neketina qaîdan jî yanî. Yanî qaîde jî heya ana ji me re nînin. Û va erzaq niha de ser me qut kirine yanî. Ez bi xwe gelek wan nas dikim. Bi Xwedê belkî heqê nê di mala wan de tune be yanî. Yanî him bi emir mezin in. Him ser zarokên wan dîsa qut kirine yanî. Yanî hino hino ser me kêm kirin, kêm kirin, kêm kirin ana em gihandine du merhelan yanî. Yanî vê merheleyê gava ku merî lê dimîzinê dixwaze milet bi xwe bi xwe bi hev keve. Yanî ev qismekî didin qismekî nadin. Ji bo çi ye yanî? Yan bira qut kin carekê de nedine me. Yan bira me rakin bavêne wê hêlê avê. Rastî şîkane di me naîşî me yanî misade gi baş bî ê qut kirînî ne şixul he û ne tu he. Em nexweş kevî yanî em çîn tuxtor yanî wereqe gi çi. Ne ye zarik hifadê wa em kirî. Misaadê me ji binî nîne yanî ew piçkî misaada me kirî. Hege ew qut bû ji binî em nika li vê dê bî. Bi gotina Encûmena Kampê ku serjimêrek hatiye kirin ji aliyê Bernameya Cîhanî ya Xwarinê lê ew ne rast e, çunku hemû penaber pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Em weke Encûmenê Kempê ev biryara WFP em rexne dikin ji ber wê edalet ne meşandiye û penaberê me hemû bi hacetî vê alîkariya hene. Kesî nîne hatiye penaber bûye mala xwe berdaye û ne bi hacet bê. Ev pere ev biryara henê biryareke yanî hişk e di heqê miletê me de û em bi hêvî ne weke cîhatê mesûl ke munezemat û ke hikûmet bi piştgîriya vî miletî bikin. Teqîmek li heyva li menga şeş hate kirin li kempê me û netîca wê teqîmê serê sedî sih ji penaberê me hatine bêbehrkirin û ew bêbehrkirin jî ne bi rengekî dirist û ew teqîm ne dirist e. Yanî ji ber hinek ji wayê ku ew dibêjin hingê muwezif bûn îro ne muwezif in, hinek hebûn belkî hingê rizqê wan nebû îro ew muwezif in, yên teqîma wan ne derist e, serê 90% ji teqîmê ne derist e, em rexneya wê dikin. Ji ber ku hemû penaber pêwîstiya wan bi alîkariyê heye û dabeşkirina alîkariyan bi şêweyekî newekhevî bûye cihê nakokiyan û ji ber vê yekê jî Berêûberayetiya Kampê daxwaz ji WFP kiriye ku bi wekhevî li ser hemû penaberan bê dabeşkirin. ڕێکخراوی WFP کە کاری دابەشکردنی خۆراکە بەسەر پەنابەران لە مانگی هەشت بڕیاریدا بە کەمکردنە بە بڕینی خۆراک لە سەر 30% پەنابەران و پێدانی 70% پەنابەران کە ئەمەش بووە هۆی گیروگرفت لە بۆ کەمپەکەمان خەرک ناڕەزایی دەربڕی لە بەر ئەوەی خواردنیان لە سەر بڕایە. ئێمە وەکو حکومەت داوامان لە WFP کرد کە خۆراک بە یەکسانی بە سەر پەنابەران دابەش بکا. وەلامی وان بۆ حکومەت ئەوەیە کە دەرێن ئەو بڕیارە لە سەرێ دەرچووە لە بەر ئەوەی میزانیە کەمە بە پێی ئەو ژمارە زۆرەی کە ئێستا پەنابەر و ئاوارە لە جیهاندا زۆر بووە ئەمە ناتوانین خۆراک بگەینینە ئەو هەموو پەنابەرە تەنها لە بۆ ئەوانەیە کە پێویستن. Tê zanîn ku Bernameya Xwarinê ya Cîhanî xwarinê li ser hemû penaberên Sûriyê li welatên Lubnan, Iraq, Tirkiye, Urdun û Misirê dabeş dike û ev biryara kêmkirinê û birînê ne tenê Iraqê li xwe digire lê hemû welatên navbûrî li xwe digire. Bi ser penaberî û zehmetiyê wê de û piştî biryara WFP ku xwarinê li ser penaberan kêm bike û ser hinekî dî jî qut bike, ev biryar bû cihê dilxemiya van penaberan. Ji ber vê yekê dengê xwe gihandin aliyê peywendîdar û piştî civîneke dûr û dirêj di navbera aliyên peywendîdar de ev civîn bi dawî hat bê ku tu encaman bidê. Diyana Ramadan, Zagros TV, Kampa Derişkiran.